Donald Trump Serokê Amerîka dibêje dixwaze dest deyne ser petrola Îranê dibe ku fermana kontrolkirina girava Xargê bide. Eva demekê de ye ku Washington bi hezaran serbazên din dişîne Rojhilata Navîn. Donald Trump di hevpeyvînekê de li gel rojnameya Financial Times gotiye ku rasterast bi wê re bim, tiştê ez herî zêde jê hez dikim ew e ku em petrola Îranê bibin. Lê hinek kesên gemje weke ew dibêjin li Amerîkayê dibêjin çima tu dê vî karî bikey? Lê ew gemje ne. Serokê Amerîka behsa egera kontrolkirina girava Xarkê kiriye. Wişa demara henardekirina petrola Îranê ye ev dûrge ye. Got ku dibe ku em Xargê bigirin, dibe ku em negirin. Gelek bijarde di destê me de hene. Trump amaje bi wê yekê kiriye eger fermanê bidin giravê bigirin wê demê ev tê wateya ku divê em bo demekê li wir li Xargê mebesta wî bimînin. Gava di derbarê parastina giravê ji aliyê Îranê ve pirs jê hatiye kirin, got, Bi baweriya min ti parastineke wan nemaye. Em dikarin gelekî bi hêsanî bigirin. Trump tekez kiriye ku gotûbêjên nerasterast bi rêya navbênkarên Pakistanî bi başî bi rê ve diçin û eşkera kiriye ku Îranê weke diyariyekê bo Koşka Spî rê daye 20 tankerên petrolê di Tengava Hurmuzê de derbas bibin. Serokê Amerîkayê gotiye ku Muhammed Baqir Qalîbaf Serokê Parlemanê Îranê razîbûna xwe li ser derbasbûna wan keştiyan daye, gotiye jî danûstandin gelek baş bi rê ve diçin. Dibe ku rêkeftin gelek zû bê kirin. Serokê Amerîka gotiye Qalîbaf ew kes e ku fermana veguhastina keştiyan bi me daye. Ji bîr neke min gotibû ew ê wan ew ê xelatekê bidin min. Her kesî got xelat çi ye? Gava bihîstin êdî devê xwe girtin û danûstandin gelek baş bi rê ve diçin. Donald Trump careke din tekez kiriye ku guherîna rejêmê berê li Îranê pêk hatiye. Ji ber ku dibêje piraniya serkirdeyên pilebilind hatine kuştin, ew ên ku niha mane jî kesên gelek pîşeyî ne. Di derbarê Mujteba Xamineyî, rêberê nû yê Komara Îslamî ya Îranê, Serokê Amerîka Donald Trump guman xiste ser zindîmana wî got ku ew kur, Mebesta wî Mujteba yan miriye yan jî di rewşeke gelek xirab de ye, ti agahiyek dibêje li ser wî nînin.